Belê temaşevanên hêja bi sedehezaran penaberên Sûrî ê ku Lubnanê ne. Serederiyek xerab li gel wan bi taybetî di va salê dawî de yê gotkirin. Ji xerabûna rewşa aboriyê lê niha ev rewş berferehtir bûye. Dijberiya hemberê penaberên Sûrî li Lubnanê çerçeveyek gelek berfereh girtiye. Farûq El Muxribî parêzer ji Beyrûdê mêvanê min dibe vê rewşê li gel birêz Muxribî em ê bigirin dest. Silav bo te birêz Muxribî. Rewşa penaberên Sûrî niha li Lubnanê çawa ye? Şev baş, şeva we û teva bîneran baş. Ez di vê bawerê de me ku pirsa penaberên Sûriyê li Lubnanê du qonax hene. Qonaxek beriya sala 2015 û qonaxek jî piştî hingî ye. Hikûmeta Lubnanê beriya sala 2015 ew pirs bi cidî wernegirtiye û Pirsa penaberan pirseke herî mezin e li Lubnanê. Renge jî ezmûna siyasî sedem bin ku nekaribe heta niha helsengandinê ji bo vê pirsê bike û helbete Lubnan welatekê welatekê naskirî ye bi pêkvejiyana tevaya pêkhateyên tayîfî û yên mezhebî û yên neteweyî. Û ta niha lê Lubnanê ta niha ji bo wê pirsê tu planek ne dane niye û piştî sala 2015 ew pirs zêdetir aloz bûye. Ew jî sedemeka wê ya sereke baladestbûn û hejmûndarbûna Hizbullah Lubnanê ye li nav xaka Sûriyê ku têkiliyeke herî zêde bi navbera her du welatan de Çêbûye ev hemû hokar sedem in ji bo alozbûna wan pirsgirêka li nava Lubnanê jî ku bi cihê daxê ye ta niha hejmareke rasteqîne nehatiye diyarîkirin li bal hikûmeta Lubnanê û Piştî sala 2016 piştî qeyrana aborî ya Lubnanê ew pirsgirêk zêdetir xweya bûne û her wiha bi qaçaxbirina mirovî yan ya diravî gelek zêde bûye û ew hemû bûyne sedem ku alozî zêdetir li nava Lubnanê û navbera penaberên Sûriyê derkevin. Her wiha Neteweyên Yekgirtî û Komîsyona Komîsyona Taybet bi Penaberan ew jî bi erka xwe nerabûne. Û corekê corekê bi qaçaxbirinê heye bi hezaran Birêz Muxribî, Birêz Muxribî ger vê rewşa dawî em bigirine dest, Birêz Muxribî ev rewşa dawî nuha dijberiya hemberê penaberên Sûrî gelek zêde bûye, êrîş li hemberê wan tê kirin. Kesekî berpirsiyar di hizbekî Lubnanî de hatiye kuştin. Lê êrîş hemberê penaberên Sûrî tê kirin. Çi tawanê penaberan hene ku êrîş li hemberê wan tê kirin? Helbette ew guneha wan niye. Guneh ya hikûmeta Lubnanê ye nekariye ta niha Cudakariyê di navbera pirsan de bike, her wiha hindek deriyên nafermî jî nayasayî jî hene, bi rêya wan deriyan xelk ji Sûriyê ve têne nava xaka Lubnanê û ji hin welatên din jî tên û bûye ew jî bûye sedem ku rêjeya koçpêkirinê zêde bibe, her wiha rê hin amarên nafermî li nava Lubnanê çêbibin, her wiha sedemeka dî jî rewşa aborî û xirabiya aboriya Lubnanê ye ku nekare îstiaba wan hemû hejmara penaberan bike ji hemû welatên derdoran tên têne nava xaka Lubnanê û ew jî bûye karteke fişarê li ser hikûmeta Lubnanê, ser welatê Lubnanê. Û belkî ew jî bin ku bûne sedem bi qaçaxbirina diravê li nava Lubnanê ji bo derve û rêjeya helawsanê zêde kiriye û hindek amar yên ne fermî dibêjin. Ku hejmara Sûriyan hejmara Sûriyan 5 ji sedê ya xelkê Lubnanê niha pêk tînin. Ew jî bûyne ew jî hejmareke mezin e ya herî zêde ye ji bo welatekî biçûkê weke Lubnanê û hin pirsgirêkên mêjûyî û dîrokî jî hene û wan pirsgirêkek bi rijêma Sûriyê jî re heye. Û em naxwazin pirsgir ew naxwazin pirsgirêkên nava welatekî din bête nava welatê xwe Lubnanê. Birêz Muxribî niha deng ji alî berpirsyarên Lubnanî ve her wiha xelkê Lubnanê jî dixwaze hejmarek zêde bê guman ku penaberên Sûrî ji Lubnanê bên derxistin. Di warê yasayî de Lubnan dikarê penaberên Sûrî bi darê zorê derbixe? Ew ew e gutara sereke belê ew e pirsgirêka herî zêde ye ji bal aliyên siyasî yên nava Lubnanê tenê civaka navdewletî jî rêyeke zanistî heye me yekem car gereke em polênbendiyê rîzbendiyê ji bo penaberan bikin me hindek kes hene ku Ew rêk rêkkarên penaberiyê li ser wan nayêne cibicîkirin û gereke ew bêne vegerandin ji bo Sûriyê û her wiha berî sala 2005ê jî çend bi hezaran welatiyên Sûriyê li Lubnanê kar dikir ew tiştekî asayî ye. Lê niha pirsgirêk her ku diçe zêdetir dibin bi rêya wan penaberan û polênbendiyeke temam nehatiye kirin gereke em bi Neteweyên Yekgirtî re kar bikin ji bo yekalîkirina em ji bo cudakirina tex û cûnên penaberan kîjan ji wan mafê wê yekê heye ku li nava xaka Lubnanê bimîne Kê ji wan ew kê ji wan ew maf niye ku careka dî bêne vegerandin ji bo xaka Sûriyê. Û her wiha me hindek penaberên dî jî hene di rîzbendiyê de ew jî tên hejmartin bi rîzbendiya penaberên siyasî ew jî ew in ku gefên kuştinê li ser wan hene li nava Sûriyê û em dikarin wan li xwe bigirin. Belê. Weke her wiha li welat li welatên din jî di projektên dubare akincîkirinê de ew tişte her heye. Nek ew ê hemû hemû ew ên li Lubnanê ne wan sîfeta penaberiyê nîne, wan mafê penaberiyê nîne. Belê birêz Mû. Niha gereke bê kar bête kirin bi civaka navdewletî û Wezareta Kar û Karûbarên Civakî da ku ew bi yekcarî ew penaber bêne ji yek cudakirin û bizanibin kê ji wan mafê penaberiyê heye li nava xaka Lubnanê bimîne û yê dîke bêne vegerandin ji bo Sûriyê û her kesekî ma ew maf hebêtin û hikûmeta Lubnanê jî wî mafî pê dide ku careka dî li Lubnanê bimînin û ew jî hejmareke zêde niye li vê dê. Spas bo te birêz Farûq El Muxribî ji parêzer ji Bêrûdê li gel me bû.